Çawa yî baş î? Baş e, bira hûn sax bên, hûn jî baş in. Em jî baş in malê ava. Navê te bi xêr? Muzeyîn. Muzeyîn. Navê te navek cuda ye ha. Navê min pir xweş e. Mena wê çi ye tu dizanî? Ne nizam ma navê min ca min û bavê min lê kirine. Te qet meraq nekir, te nepirsî ka wateya wê çi ye? Zarok bûm wê çaxa ma. Wexta tu mezin bûyî te nepirsî qet? Navê xweş e, navê min xweş e. Erê xweş e bilêvkirina wê bes mirov carna te dî wateya wê jî meraq dike. Wele navê min xweş e. Ê baş e pîroz be tu bi vî navê xwe hîn pir bijî. Gelek spas. Tu dixwazî em hinekî em dixwazin te nas bikin, xwe bide naskirin bi me. Tu kî, tu çi, tu çi karî dikê, tu bi çi re mijûl? Karî dikim, gund e, gundê me yanî baş e, xweş e. Aviya em ji xwe re çêdikin, paleyê em dikin, çandinî ye û êdî ji xwe re derin nîşa, kara, sewaxê dikin, hoste ne û em ji xwe re dewara xwedî dikin, em pez xwedî dikin, awanî ye. Xaniyê me hebû, dilopa dikir. Dilopa digot çipû, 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 çipû. Ma çir tu narî ser xanî, li heyfa xwe dikişand avra. Ma qey deng nayê te digot na. Ez ê rabû ma raşta ma çirê û ya la ya Xwedê nav çavê xanî tarî bû. O min digerand, o min ka dikir, o min ma ev ne digot yanî ka tu çawa dikî. Îcar rabû nebû nebû min got male be ma ji me re ser wî çêke çemento bik. Ma ez çormîş bûm. Got na gê û nizam çû em derin îşa filan bêvan û hema min raşt me rê û ez çûm ser xanî. Ez çûm ser xanî min qulik awa di orta xanî kir hat got ev çî mizey min got wele way min xera kir. Got la hewl û wela ma mecbûr o wele ji me re ser wî çê kir beton kir ediland. Ku hek ne werê bûna çê nedikir. Kolana xwe te rêbazek baş dîtiye. Ciyê karê ku nekir biçe bêhtir xera bike ji bo ku mecbûr bimîne. Erê Xwedê wekîl. Wê dêmekî sal çar pênc sal paleya me çê bûye û yanî wa li kelekê ye nîstikê me çê bûne. Şêx Musê birê min jî hat pişt xanî got wele min zeyn got wa çê bûne got heta ew nernê firidîne got. Min jî min got ez jêr bivêjim bi Xwedê wê bê çip û yela wê bê ez ê herim kûrê bernişt îşkî min heye. Bû êvar. Min got biz bira bibe tarî bû êvar min got wele em ê sibê herin paleyê. Hema destê xwe avêt vê tara derî û avêt wê tara derî. Îja bûye tarî, nikar yanî here jî. Got wey naleta kûçika li te bê ma çima te gava din e got. Yanî kuro yanî hinek hebe here ha. Ê min got ma tê dew bikeynî, ma tê mehîrê bikî, tê çêleka bidoşî. Her û em ji em ê va bên wê dira. Wele de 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 wele me wî bir wê dira û ev ji bin wê darê ev ranebû ser xwe li wira tûn da. Lo min got eyn tê awanê bî. Heta me paleya xwe xilas kir me êvarî wî da ber xwe em hatin malê. Îş pê nabe. Her tim wisa ji kar direve yan? Erê wele wê mezinaya Xwedê kar kî nake. E wele. Mana xwe karê te zehmet e. Ne heywan kî ne dewar kê ne axur kî ne êm kî ne avdan kê giş ez im. Niha li ku derê ye? Niha wa ji xwe re tazî keyê wa çî wê dira. E. Tu çawa te emir pê re derbas kir wisa? Xwedê wekîl emrê min yanî wê hîn pir bûna hingî ku anê qelpe emrê min hindik mayî zatin. Ma min emrê çi derbas kir? Na na ez dibêm te hê pir bijî emrê te jî dirêj bê. Tê berda ne tê kuştin ne ez nikarim derkê derim. Ka ez ê ça bikim? Xwedê wekîl a dewarê me li wiran e ez dibêm hela qederî ve kela bira bên dibê min zeyîn hela her a dewar we hatin ê hema qederî ve ku an tê xwira wî. Wele bi wê Qur'ana Mihemed. Karik pê nabe, îşik pê nabe. Wadê çav kum. Uca ma çi dikeve ber min ez xwe gişî dikim. Çav kum wele em dev jê berda. Navê te bi xêr? Navê min Ceyhan. Ceyhan. Navêkî te xweş heye. Navê min Ceyhan e. Hevala Ceyhan, paş te neçe piçekî a wisa nêzîn be. Erê tam tamam em dibînin tu na tu na. Germe jî di vê germê de çêkirina nan jî bi rastî tiştekî zehmet e. Siye ser serê me xweş e. Hîna neka siye me ecele kir me got hîn siye em lêxinê. Me tenûrik lêxist me yek di jî lêxinê. Te hîn yekê din jî lêxê neqediyaye. Na neqediyaye. Em pirî lê dixinê em dixin dolabê em nikarin. Çend roja carekê tenûr dadin? Yê deh roja jî. Em dixin bûzlixê çiqê sîmîne nerm e nanê me yanî xweş e. Ji wî hayî em tên. Îcar me got hîn kisî em lêxinê. Baş e nexwe karê we hinekî hêsan bûye 10 roja carekê hûn dixin ser hevdu de. Dehî de em nema karin wek berê her roj xelkê milet îsan hevîr dikir em anaka war nakin. Dehî de ne wek berê îsan giş elimê rehetiyê. Çawa êdî pir kes nan li tenûrê nade yanî çawa yani çêkirina wê zehmet e yan na? Çêkirina wê ber tavê nav agir e zehmet e. Sebra meriv lê dibe meriv lê dixe. Me sebra me lê tenûrê tê em ji xwe re tenûrê lê dixin. Ji xwe nanê tenûrê jî pir xweş e. Nanê tenûrê ê adeta bav û kala em ji berê de lê dixin. Em ê bira wenda ne. Tema wê jî xweştir e. Xweş e wele xweş pir xweş e. Ê ka te lê nêrî ka te nanê min. Ez ê lê binêrim hîn bisekine bisekine. Em dixwazin tu hinekî di ji xeynî tam me dît te nan çêkir tê hîn bidomînê jî wekî dî tu çi dikê rojê te çawa derbas dibin tu bi çi re mijûlî? Ê baş im rojê me bi sêlê kar derbas dibin. Çend zarokê te ne? 5 hebin. Maşallah. 5 hebin. Em ji xwe Çike wan xizmeta sêlekê xwe dikin, mala xwe dikin. Ew. Mezin in yan çend salî ne? Mezin jî ne. Ê biçûk çar salî ye. A mezin 15 salî ye. Yanî baş normal. Ey wekî dî karûbarê gund heye ye hûn diçin nav erd merda tiştna dikin yan na? Wek berê nemaye. Nema kes nere. Yanî hew nav bexçe ku herine wekî dinê Kes nema zêde îş. Berê ber berê çi hebû mesela tu dibê wek berê nemaye. Berê we çi dikir anha çi nemaye? Berê mehkê em diçûn palehiyê ê patoz dikirin me lû didan hevaneke kes wî îşa nema dike. Bîçere tê diçin û tîne devê derî. Em nema yanî zorlixê dibînin. Zorlixa. Mesela ew bêguman pir zehmet bû wexta ku çûn bi dest paleyî dikirin û Dîsa li patozê dikirin û ew pêvajoyeke pir dirêj digirt û bi keda mirov hemû tişt çêdibû, mirov pir diwestiya. Anha jî makîne dikeve nav de bi carekê re wisa derdikeve diqede. Lê wê demê de hevparî jî hebû. Mesela milet dihat cem hevdu, alîkariya hevdu dikirin, yanî têkiliyek xurt di navbera wan de çêdibû. Pê re tiştê xweş jî çêdibûn. Niha hûn wan roja digerin yan na? Wele wan rojê berê tên ber çavê me, em bên wan rojê berê jî xweş bû. Ama ana ka dibêm hebe em nikarin bikin wek berê. Ez dibêm çiqas ku mirov dema ku jê qût bû dibê dibê qey ez ê min nikaribim bikim. Dema ku tu nav de yî û tu dikê ji xwe tu dikê yanî ew hêza te ye ew hêza te ye ku tu tê karibê bikê heye bes wexta ku mirov jê dûr dikevê tiştekî dî alternatîfek din çêdibê tu dibînê ku makîneyek heye wî karî dikê. Wê demê tu tu xwe êdî qayîl dikê dibê te erê ez ê nikaribim bikim vî tiştî. Ez dibêm meseleyek wisa ye. Erê em bên wek berê em nema karin bikin nizanim wê çaxê qewet hebû. Em fêrî rehetiyê bûn gelo? Elimî rehetiyê me rehetî dî wî ayî werê wan me rehetî dî dehî din em nema karin karê giran bikin. Ê baş e em gelek spas dikin hewa pir germ e û tu li ber agirî li ber tenûrê tê hîn karê xwe bidomî ji ber wê naxwazim zêde te bisekinînim. Bayê hênik li me dixe. Ev hînkayî ye hîn. Ku ku ev hînkayî be ez germê naxwazim bifikirim na. Na na pir hînkayî ye. Yani ka kama tu germê dibînî li ber siyê ne. Wextê ber tavê germ bû. Wele nizam ji me re pir germ hat. Wele ji min re yani wek kayê zeelmandî me ji min ferq nake. Ê baş e gelek spas maliya va qewet beşdere car din. Qurban ser çava ratin oxira xêrê. Niha hûn hatine hûn hatine bêriyê pez didoşin. Her kesekî pezê xwe didoşe yan hûn hemû bi hev re didoşin pez? Her kî xwe didoşe. Hûn nas dikin hemû bizinê xwe mihiyê xwe? Nas dikin. Bê me ne çawa em nas nekin? Ê me ne çawa nas nekin? Ê çawa ye karek zehmet e hûn zehmetiyê wê dikişînin yan na? Na. Xweş e? Xweş e. Wa. Rastî? Çend çend bizinê te hene? Nizam çend hebe. Aho haho. Dîn bû. Ê rane be rane rane be tam na na rişî na rijîne. Ka tirûne? Ew çû tamam wê şîrê xwe da û çû. Pir mane yan karê de biqedê? Pir mane wele. Ê hûn rojê çend kîlo şîr didoşin? Wele nizam çend kîlo ye. Yani çend satil ji vê der tên wisa? Du satil jê. Du satil. Yani danekî wextê hûn didoşin ne êvarê jî hûn ê bidoşin. Êvarê jî didoşin. Dîsa du satil. Dike çar satil. Êdî hûn çi ji wî şîrî dikin, hûn çi pê çêdikin? Dikim penêr, dikim mast. Hûn difiroşin yan tenê ji bo debara xwe, ji bo xwarina xwe çêdikin? Em difiroşin jî em ji bo xwarina xwe jî. Ê baş e em spas dikin qewet be ji we re. Qewet be ji te re. Tu çawa yî? Baş im saîb hûn çane baş? Em jî baş in gelek spas. Navê te bi xêr? Guldan. Guldan. Tu hatiyê bêriyê tu şir didoşê. Tu hûn çend kes in? Em Erê. 13. 13 kes in, 13 bêrîvan in. Hûn her roj tên ne wisa? Ê em tên. Ê hûn rojê carek didoşin pez yan du car? Em du care didoşin. Niha nîvro hûn doşin û êvarê. Êvarê doşin e. Erê. Ê tu dikarî hinekî qala vî karê xwe bikî çaw çawa zehmetiya wê heye yan jî xweşiyê wê çi ne? Zehmetiya heye wek her karî işte. Doşên em dibin malê dibin dikin penêr. Erê. Anê dikin mast. Ê her yanî sewalekê çend kîlo şîr jê tê rojê? De giş dibe buharî pir e anka hindik dibe. Mesela çiqas e anha? Anka kîlok tune yanî anka pir hindik dibe. Ê buharî wexta ku la şînkayî çêdibe wê demê çend kîlo dertê? Wê çaxa kîlok duduan dertê herhalde. Du qetê anha dê. Ê wê çaxa du qetê anka. Erê erê. Ê baş em spas dikin qewet be ji te re. Xwedê we xweşxelasî be saxî xwedê. Spas. Qewet be ji te re. Melê bavê we bixêr ji we razî bim xêr hatin. Nav xêrê de bin gelek spas malê ava. Navê te bixêr? Navê Ferîde. Ê hevala Ferîde. Tu hatiye bêriyê, tu rojê çend cara tê? Em rojê carkê tên û esir ji tê malê. He cara din verêvanê hûn li malê didoşin. Nîvro em li cem didoşin esir ji tê malê. Ê çawa ye zehmetiya wê heye? Zehmetiya wê heye wele ça? Ê hûn her kesekî pezê xwe didoşe yan hûn bi hev re hemû didoşin parê şîrê şîrê xwe parve dikin? Her kê xwe didoşe. Her kesekî yê xwe didoşe û diçe. Ê hûn rojê çend çend kîlo şîr dertê? Ê me hindik ê me 12 hebin rojê. 12 heb. 6 7 kîlo şîr wan yanî em didoşin. Hûn çi dikin ji şîr dikin mast dikin penêr? Penêr. Hûn tenê ji bo xwe çêdikin yan ji bo firotanê jî? Ji bo xwe çêdikin zêde hebe em difiroşin jî. Zêde nebe ji xwe û tenê têra we dike. Erê, erê me hindik e. Ha têra me bike. Erê, erê. Ê wekî din hûn çi dikin ji xeynî vî karî? Ça em çandiniyê dikim noka diçîn kizina diçînin. Çem diçînin. Çi diçînin? Çem, bacana, îsota. Erê, erê. Fasûlyan diçînin. Erê, erê. Hemû tiştê xwe xwarina xwe hûn bi xwe çêdikin na xwe. Ê baş e. Ê tamam spas dikim malî avam zêde te negirim bizin li benda te nasekine. Spas. Merhaba qewet be ji te re. Merhaba çava Ehmed lê ba te bom xêr hatin çava hatin. Nav xêrê de bin gelek spas malî ava. Tu ji ber pez hatiye tu westiyaye tu pêşî xwe bide naskirin me parê derbarê karê xwe de piçekî em dixwazin tu agahiyê bidê me. Li navê min emanet e. Ez ji gundê Dêrgûz im û ez pez şivan im û pez me bi dor e her roj sira yekî ye. Îro sira min e sibê sira yekî din e. Her roj kesek diçe ber. Sira her roj yek dere berî bi dor e serê pezê ye û karê me zehmetî ye zor e wele. Hûn çend kes niyê ku hûn diçin ber pez? Em 20 heb 25 heb in. Do sira ye serê pez e. Serê 20 roje carekê dor tê ser we. Ena serê pez serê heywan e. Ji deh heba dor ke. Deh heywana dor ke. Sira rok ke. Yê ke çiqas pir bin ew qas dor tê ser. Mesela ên 20 hebe du roja derin berî. Ê hevala mesela êkî 30 hebe sê roja derin berî vî awî ye. Serê deh heywana rojek lê zêde dibe êdî. Serê heywanê ye. Erê wele. Wala germ e û kerem e zehmetî ye. Erê wala pir germ e. Wala germ e çav ka ev jî qeyî çika me. Saet çenda dertên şeveqê? Wala em pênca derkevin em heşt û nîvan niha em tên malê îvarî. Ê. Û nîvro tên bêhna xwe didin û xwarina xwe dixwin car din diçin. Ê bêrîvanî tên yan qey bê bidoşin. Min pez av mer mal xwarina xwe bixwin. Wala em ê serin çolê heya saet heşt û nîvan niha em ê çolê bin. Em ê werin malê sibê sirek her rojekê dera barê vî avî. Karê me vî avî karê me çav bikin. Karekî zehmet e ne wisa? Ez were germ e wele. Heya êvarê di bin tavê de tu digerê wisa. Kevira navan deviya çol û çiya zor e zehmet e. Me germe xwe dan de germ e em çav bikin. Îşê me. Baş e wekî dî yanî te dî mehê yanî 20 roje carekê belkî dor tê yan deh roje carekê. Wekî din tu bi çi re mijûlî wan rojê ku tu naçê ber pez? Îşa çînê hebe xwe şixul îşa te şixul in. Û dîwar keve û qal bikeve û sê şiwa heywana xwe dikin, çandiniyê dikin, îşê gunda ye. Li vê derdorê dixebitin ya hûn diçin dûr? Na na em vê derê mesela guha gundê dûara xwe xwe dixebitin, gundê xwe dixebitin ji xwe re. Em xwe çandiniyê xwe şandiniya ji xwe dikin, cot mot ji xwe dikin, reza diçînin. Karê me ev e em çi. Rezê we pir hene? Ê na normal wele ê ê me trim xwe ê xelkê distê me ne ji xwe şêm nîvî çê dikim. Rezê xelkê distê me ne xwe nîvî çê dikim. Ê çend dönüm e? Qe dol min dike çikên dike. E wele war. Ê debara we dibe mesela nîvî nîvî yê te nîvî jî yê xwediyê reze ne wisa? Îdara min îdara min baş e. Çavê destê xelkê baş e. Hûn çi çê dikin ji wî tirî? Mesela hûn dikin dims, hûn dikin mewîj, hûn çi dikin? Em dikin dims. Em ne dikin dims û bastêq. Nakin mewîj tin, em dikin dims, em dikin bastêq. Mewîja çê nakin? Ê em mewîja tune. Ê mewîja tune. Em dikin bastêq û dims. Erê wele. Hûn tenê ji bo xwe çê dikin yan hûn difiroşin jî? Wela tu hebe em difiroşin jî û em ji bo xwe çê dikin. Wextê ku mesela pir be, me fazla be em difiroşin jî. Wextê ku tê me bike em nafiroşin. Karê me ev e erê wele. Spas dikim malî ava qewet be ji we re. Lê wayê mala we ava. Merheba ji te re cardin. Merheba ser çavê min, ser serê min. Hûn bi xêr hatine, selamet hatine, ser çavê min hatine. Gelek spas dikim, nav xêrê de be, ser û çavê te jî nav gulan bin. Tu çawa yî, tu baş î? Baş im elhemdulillah. Xwedê Teala emrê we dirêj ke, Xwedê we bihêlê rehme li dê bavê we be û Xwedê stara xwe bi ser we de û Xwedê Teala Bi we re bi Xwedayê we, bi we re bi îşelle. Gelek spas ya dê navê te bi xêr, navê te. Siltan. Dayika Siltan. Tu dikarî hinekî behsa xwe bikê, tu çend salî, tu çi dikê, tu bi çi re mijûlî? Ez çend salî me, ez 80 salî me û de. Lê ez tiştek bêjim tu ciwantir xuya dikê ha? War nizanim. Ez yanî ez îdareyê. İşte de dinya me derbas kiriye. Me pir hindik feqîrî, zengînî, hebûnî, tinebûnî me derbas kiriye. Erê erê niha te gelek tişt dîtine, gelek bûyer te derbas kirin niha Tirkiyê te jî tijî meselokê. De îca veke Tirkiyê xwe û ji me re bibêje. Merseloke ne zemanê merseloka. Ê de wele Ka dibêjim çi nizanim ez. Niha tu xwinekî behsa xwe bike, tu li vê derê bi kê rê dijî, malbata te li vê derê ye, zarokê te hene li derdora te yan tune ne? Hene zarokê min Yavuz li ba min e, zarokê min du heb li Stenbolê ne lawikê min, du heb keçikê min li Stenbolê ne û lawikê min yek ji Yavuz meztir bû ew rehmet kir, ew jî zenazî wî Stenbolê hat. Rehma Xwedê lê bê çima? Xwedê li we be, li miriyê we be îşele ê wele. Qedera Xwedê, qedera wî hate. Şe û ew ji xwe li wir îdara xwe dikin. Wela em jî wa li vir îdara xwe dikin. Lawkê me kîne rehet e em nikarin herin Stenbol min Tenbûlê yanî bişte. Wela tişkî me li vir. Ji xwe hûn ê hûn ê Stenbolê çi bikin? Ma ev der xweştir e Stenbolê. Hani ez a xweştir e îdare zor e ha. Îdare zor e. Li Stenbol li Stenbolê Stenbolê îdar nay li Stenbolê îdare pir zehmettir e êdî. Hûn ê perîşan bibin Stenbolê. Tu qet çûye? Tu qet çûyî Stenbolê? Derim ça da îsal çûm sê meha li wir mam. Ê kêfa te ji wir re tê yan na? Na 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 çê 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 kes kêfa min ji wir nayê wele. Heya dê têm zor yanî ez dixin. Nabe wek xaka mirov, axa mirov, gundê mirov ne wisa? Na na wele rokeke gunda bi salekî Stenbolê ye. Wele ez naxwazim ez herim Stenbolê zor e bi min xerîbî jî zor e me nediye û wele wa em ji xwe re îdara xwe dikin şikir hemdê Xwedê de îdare îdara Xwedê ye. Apo heye? Apo tune Apo jî li kavê kanîgenîkê hebû em mala bavê min li wira bû em çin wira û Apo erebê lê xist ser cadeyê kuştin û. Rehma Xwedê lê be kengî wisa bû? Îsal şeş heft heşt sal e. Bila serê te sax be. Ta Xwedê serê we sax be zarokê we kesê we. Neviyê te wan jî niha hene tu sebra xwe bi wan tênê. Çawarê çawarê wele zarokê me hene. Di vî kê ku rehmet kir keçika wî heye. Anaka keçika wî ji vê ya meztir e çû Îstenbûl. Çû Îstenbûl ba mala kal malê xwe ap ma pê li wir in û kal malê wê xalê wê aîla me pir li wir in. Çû cem wan. Niha rewşa gund em dixwazin hinekî ji ber ku tu mezina gundî jî em dixwazin hinekî tu behsa gund bikê. Niha li gund çend mal hene, çi qerebalix e, ne qerebalix e yan jî li gor berê. Qerebalixa me Tev çûye Stenbûl. Qerebalix tune. Yextiyar mextiyarê wek min li gund mane. Tişkî li gund nemaye wele pir nemane yanî. Bîsî mal heye ew jî kê yanî yextiyar mextiyar in. Hewqas gênc mênc pir li gund nemane. Kê gênc mênc ew giş çûne Stenbûl ji xwe re. Çê ku îş bi wan dibe çûne Stenbûl ji xwe dişixulin nanê xwe derdixin ji xwe re îdara xwe dikin. Yanî li gund wana giş li gund bûna îdare tune bû. Tune bû yanî gelêra gund tune ye ha. Çima qey erd merdê gund tune ye? Hene nizam zemande çi firotin çar hawîrê me ku ya kirîne birnişt ya kirîne şibistan ya kirîne tişt yanî eqa nemane. Erê wextê ku tiştek ji destê xwe de nehêlin axê bifiroşin ê mayê bi debara xwe bi çi bikin? Ax firotin îca bûn ax. Îca wa giş bi Stenbûla ketin çola ketine. Wexta îdara xwe li wan dera qey dikin îdare. Wela ev îdara me jî. Yê we jî erdê we heye li vê dirê hûn çawa debara xwe dikin? Me jî tune ye. Xetkî me jî tune ye wela. Xetkî me jî tune ye. Wela kî lawik ji xwe re kê komir momir çêdikir ew jî yasax bûye. Anaka em çênakin. Ê hûn çawa mesela hûn yê ku li vir mane hûn debara xwe li ser çi dikin? Xwedê Teala debara me dike. Em çav kirin. Ê ku ji xwe re hoste moste ne derin ji xwe re dişixulin yanî li gund min da xaniya digirin ji xwe re yanî îşata digirin ji xwe re çê dikin. Ê me hostetî jî pê nabe û Xwedê heywan meywan kir. Mana xwe çi dike? Yarê ne di heb kulekê me pezê me heye, du sê heb çêlekê me heye. Yanî de Xwedê Teala îdare dike û tiştî ku pê bibe ew jî xwe dişixule û Xwedê îdare dike way. Ê baş e hadê em gelek spas dikin mala te ava ji bo ku te dema xwe ji me re veqetand. Wele mala we jî ava û û we te hinkî jî bîna me pir fire kir û te hinkî jî pir yanî ez kêfxweş bûn. Em jî gelek kêfxweş bûn gelek spas. Hemdê Xwedê Xwedê Teala emrê we dirêj ke Xwedê bi we re.